Ağzından örnek alacağız. Li Tirkiye destpêka pandemiyê anku ji meha adara 2020 ve 5 zanistên tenduristiyê li ser tûşbûyên koronayê lêkolînan dikin û li gor lêkolînên van zanistan nexweşiya koronayê li nav zarok û jinan hinekî siviktir tê derbaskirin. Bi sporên tenduristiya amaje dikin ku sedema vê yekê jî yek ji endamê laş tîmusa ku li jêr tiroîdan cih dikire. عينات متراكمة. Li gor van lêkolînan meznahî û biçûkatiya tîmusê li ser nexweşiyê baweyekê bereva jî karîgerî dike û ji ber ku tîmusa zarok û jinan li goriya zilaman mezintir e, jin û zarok jî li gor zilaman vê nexweşiyê siviktir derbas dikin. Her wiha beriya koronayê jî di lêkolînên nexweşiya sarsê de jî pêwendiya vayrûsa sarsê û tîmusê hatibû aşkerekirin. Yani ilk defa duydum. Hani Arastî ez ji vê yekê zêde bawer nakim. Ez jî xebatkarekî tenduristiyê me û yekem care ku vê yekê dibihîzim. Hêvîdarim ku ev yek rast be, lê her wiha em dizanin ku zarok ji nexweşiyê zêde bandorê nabînin. hiç bilmiyorum. Li gel vê yekê gelek welatî jî diyar dikin ku jinên li derdora wan nexweşî gelekî asantir û siviktir derbaskirine. Lê belê zilaman karîgeriyên gelekî mezin ji nexweşiyê dîtine. Bir bilgim yok. Min ev yek nû bihîst lê balkêş e. Kesên ku li derdora min bi vê nexweşiyê ketine û giran derbaskirine ekserî zilam in. Bi rastî jî jinên ku zêde giran derbaskirine gelekî kêmtên bîra min. Li gel vê yekê jî divê em xwe sis nekin û her tim bi sexberî teb bigerin. Ji ber ku encamên nexweşiyê bo hinek kesan gelekî me tirsidar e. Korunuyorum yani. Dikkat ediyorum. Li gor lêkolînên zanistî dema ku zarokek hê nû tê ser dinyayê tîmusa wê gelekî mezin û çalak e. Li gel vê bi temen re tîmusa zilaman gelekî zû ya jinan jî hêdî biçûk dibe. Ji loma taybet zarok û jin vê nexweşiyê gelekî siviktir derbas dikin. Her wiha pispor amaje dikin, zêdetir lêkolînên li ser vê mijarê dibe ku egera çareserkirina vê nexweşiyê bi awayekî tekez peyda bike. كريستيان نحيا عينكاوا لهوليري بهالكفتا صالة